Ê Sehîhê Îmamê Muslim de ji Cabir kurê Ebdullah sual di Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, Înne îblîse yeda'u erşehu alel ma thumme yeb'eth serayahu feednahum minhu menzileten e'zemuhum fitne. Dibê şeytan erşê xwe, kursiyê xwe li ser avê dideynê û mendûbê xwe wan şeytanokê biçûk dişiyênê di nav civakê de, nav mujteme de. Nîzîktirîn şeytanê biçûk li bal reîsê wan şeytan e, dibê ewê ku fitnê nav xelkê de dikê. Ye dibê wextê ku taliya şevê lê divegerin, dibê kawa çi kiriye? Dibê yek dibêjê welahî ez çûm, ez ketime ser rihê wî de heta ku min hiştiye diziyê bikê. Dibê here te tiştek nekiriye. Êdî te çi kiriye? Dibê wellahî ez ketime ser rihê wî de heta ku min hiştiye li mêja nekê. Dibê na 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 tiştek nîne. Êdî dibê wellahî heta ku min hiştiye ku meşrûbê Iraqê vexwe. Dibê here te tiştek nekiriye. Êdî tê dibê ma te çi kiriye? Dibê wellahî ez ketime nabeyna jin û mêra de min terka wana nekiriye heta ku min fitne xistiye nabeyna wan de min hiştiye ku jin û mêr ji hev dûr bêne berdan. Dibê şeytan jê re dibêjê ente ent ni'me ent. Ji xwe tî yî ê ku karê mezin kiriye, tu nîzîktirîn kesî bal min. Ev Pêxember eleyhî selatû weselam didê diyarkirin çawa fitna di nabeyna xelkê de bi we sebebê ku her qutbûnek di civakê de û Xudanê ku vî karî dike di nefsa xwe de jî însanekî heqîr e, di nefsa xwe de însanekî pîs e, bêgoman jiyana wî jî wê jiyanekî nexweş bê. Ne li vê dinyayê jî û ne roja qiyametê jî wê însanekî Rûreş bê di huzûra Xwedê Teala de. Ji ber vê yekê di hedîsa sehîh de ku Îmamê Buxarî û Muslim rîwayet dikin ku Pêxember eleyhî selatû weselam çawa Îbnû Ebbas rîwayet dike ku Pêxember eleyhî selatû weselam bi tirba re dimeşiye nav tirba de meşiye gihaye di tirba. Pêxember eleyhî selatû weselam ji wa re gotiye Xudanê ve her du tirba înnehuma leyu'ezzeban wema yu'ezzebanî fî kebîr. Têne ezabdan û ne li ser tiştekî mezin. Piştî qederekî pêxember vegeraye gotiye, Bel huwe kebîr, na, mezin in. Emma eheduhuma fekane la yestetiru min bewlih, yek ji wana xwe ji destmêj, destava xwe yî biçûk, destmêja xwe yî biçûk xwe xilas nedikir. Wa emma el-axeru fekane yemşî beyne nnasî bin-nemîme, ê di duwa nabeyna xelkê de fitne dikir. Fe pêxember eleyhî selatu weselam raştiye darekî kiriye di qet û di nabeyn ser yekî daniye Ser tirba wana. Evna dibê sebebê ku ezaba qebrê hebe çawa ku Pêxember eleyhî selatu weselam daye diyarkirin. Tevlû ku hedîsekî dî de Pêxember eleyhî selatu weselam hedîsa sehîh de ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ku Huzeyfa daye pê gotiye min Pêxember eleyhî selatu weselam hez kiriye ku dibêjê la yedxulul cennete nemmam roja qiyametê jî ew însanê hana rûreş e çawa ku li vê dinyayê jî di nefsa xwe de Însanekî heqîr bû, roja wî sibe rojekî nexweş bû, roja qiyametê jî ev kesê hana metrûd e ji rehmeta Xwedê Teala, nakeve biheştê de ji ber ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, La yedxulul cennete nemmam. Ji ber vê yekê ya herî xirab ku mirov wextê ku bixwaze jiyana wî ya sibe jiyanekî xweş bê û tevlû wê jî Xwe bi eybê xelkê meşxûl bike, xwe bi fitna nabeyna xelkê de meşxûl bike. Xwedê Teala mû û we biparêzê ji vî karê hay xirab. Ji ber vê yekê eger yek ji me ev kêmasiya hana dev wî de hebe û mixabin di civakê de gelekî ev fitna ha heye, îro em meyze dikin bira û bira, jin û mêr, dê û kur, hemi bi hev re jiyana wan nexweş bûwe, sebebê fitnekê ji însanekî, sebebê neqla gotina Ji terefekî heta terefekî evna karekî gelekî xirab e, eger win bixwazin ku roja wey sibe rojekî xweş bê, bê kul û derd bê û roja qiyametê win ji wan kesên wecihê we ne rûwekî reş bê huzûra Xwedê Teala de mirov eger ev sîfeta hana li cem wî hebê xwe jê dûr bike û ya herî xirab û ya herî mezin ku însanek durû bê çawa Pêxember eleyhî selatû weselam Di hedîsa sehîh de ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dike ku ji Ebû Hureyre ku Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Înne şerren nâsî zul wechheyn ellezî ye'tî haûlâî bi wecih we haûlâî bi wecih, Pîstirîn kes di nav vê xelqê de ew kesê ku du rûyî wî hene. Tê vê civatê xwe dike nav ji wana, xwe dike ezîzê wana, xwe dike hevalê wana û diçe civata dî ya ku eksê ya ewil e li wir jî xwe dê diyarkirin ku Însanekî ji wa ye û ji hezkiriyê wa ye. Çawa pêx ayeta Qur'ana pîroz didê diyarkirin behsa wan kesên xirab dike dibê ve îza lequl lezîne ame we îza lequl lezîne amenû qalû amenna we îza xelew îla şeyatînihim qalû înna înna me'ekum înnema nehnu mustehzi'ûn Allahu yestehzi'u bihim we yemudduhum fî tuğyanihim ye'mehûn. Ji vê yekê jî. Di hedîsekî dî de Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje çawa Emmar kurê Yasir dê rîwayetkirin dibê Pêxember eleyhî selatu weselam gotiye Men kane lehu wechani fid dunya ew kesê ku di rû bê di vê dunyayê de însanekî behsa tiştekî dike bo pesnê tiştekî didê û di eynê weqt de jî zemma wê jî dike. Wê behsa însanekî bike bi başiyê di civatekî dî de behsa wî bi xirabiyê dike. Wê xwe bike hevalê oldara Di eynê weqt de wextê ku çû civata ne oldara wê xwe bike ji wan kes e. Wextê werê civata welatparêz e wê xwedê diyarkirin ku ê herî welatparêz ji xwe ew e ku çû civata çeta û xayîn e ji xwe ê herî xirab jî ew e. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Men kane lehu wechhanî fid-dunya ew kesê ku di vê dunyayê de dirû bê dibê kane lehu yewmel qiyameti lisananî min nar roja qiyametê jî ev kesê hana wê ê Go Xudanê du ziman e ji agir Xwedê Teala mû û we biparêze înşeallah.